Yekem gund e li devera Amêdiyê şeş xalên serbazî yên leşkerê Tirkiya li derdorên gundî cêgîr bûyne bi dîratiya kêmtir ji yek kîlometrê. Gundê Guherzê dikevîte rojhelatê qeza Amêdiyê li binarê Çiyayê Metîna. Ev gunde zêdetirî 250 xanoyan bi xwe ve digirîtin û ser bi devera Nihêliya ye. Hewlatiyên vî gundî nîgeran in hember hatina leşkerkêşiya Tirkiya bi behaneya hebûna gerîlayên PKK li vê deverê. Rastî me me enfalê dîtî bes li vê vê nexweştir me nedît. Yanî ev enfalek o ye kamil kamil bûye bi serê me de bête xwe. Çunke eger tu tu sicnê vebî te çi pê çênebî tu neşê bijî êdî enfa em mirine yanî bes mirin vê gufkê di destê me de mayî û mixabin yanî bi rastî heta nûke jî hikmeteke bê helwîst me hey yanî hîç bi rengekî helwîstê xwe xwe diyar nekiriye bo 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 dijminekê. 2023 li bîdayeta 2023 min nivîsî ev soroxên nûke Tirkiye li pişta gundê Guherzê di ek tunêla PKK ye li hidûdê 600 soroxê lê day. Şakir Guherzî mawê yek sal da data û amarên moşekbarankirina leşkerê Tirkiya bo ser deverê û êrişên esmanî tomar kirîne. Wekû ew dibêjît gelek corên çekî li vê deverê hatine bikaranîn. Yanî berî pênc şeş şeve ku ev tayra keşfê hat li pişta gundê Soroxekê li wêrê day û ev ê ev ê min çêkirî nivîsî li 2023 heta nûke yanî heger tu biçî herba alemiya yekê û duyê derbêxî hinde milyon mirov yê tatiye kuştin û hinde xelkê pîç bûyî hinde bajêra ew yê yê wenda bûyî bes hinde sorox bi erdekê neketîne hene êk tunêle ev ev meblexê soroxa xirêv vêrê ketî yanî welê hatî ev xelkê vi gundî Ez bawer im, ez bawer im. Yek neferê dirist dike tu bibeye fehsa boçekê beye muxteberê hemî halet hala nefsiye bo xirayê çêbûy. Navenda gundê Guherzê çendîn cara wekû hawlatiyên vî gundî dibêjin, hatiye armancgirtin ji layê topxanên Tirkiya ve, heta beriya çend rojan Moşekek li nava gundî kevt bû. Dor û bar hemî sot, res hemî sotin, bîstan hemî sotin. Tişt bû me nema ev sala. Vê govê em neşîm xwe biçîne dora jî. Yanî ev e fetrekê rêkê de me lase biçîne dora bes wextê em çîn em gelekî tirsîn heta têngê ve. Ko dê çîn dê çîn ko dê êngê ve em no êngê ve. Wesa yo yanî ya xweş nîne. Wes'ekî gelekî bê ser û ber e. Li sinûrê qeza Amêdiyê çendîn gund hene mîna gundê Guherzê. Leşkerê Tirkiya derdorên wan dorpêç kirîne û sinorek bo danaye ku ji gundî dor nekevin. Lewma me peywendî bi deverdariya Amêdiyê kir ku lêdwanekê li dor vî babetî biden, lê çu kes yê berhev nebû. Kawa Omer Dengê Emrîka, Qeza Amêdiyê.